Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê. Bi vê boneyê me wek mamoste li bajarê Dêrikê li dibistana Şehîd Mihyedîn şahiyek organîze kiriye. Di vê şahiyê de stran, govend, şano û şanoyên stranî hatin pêşkêşkirin. Bi rastî îro rojek taybet e ji ber ku Neteweyên Yekbûyî UNESCO'yê bi taybet ev roj wek roja zimanê dayikê daye diyarkirin. Ziman giring in ji bo netewe ji ber ku her netewekî bi zimanê xwe tê naskirin. Em jî wek Kurd vê şoreşê wek şoreşa ziman ji xwe me dabû destnîşankirin ku tê de giringî ji bo zimanê Kurdî hatibû destnîşankirin. Em jî weke gelê Kurd vê rojê li gelê xwe yê Kurd û hemî gelên cîhanê pîroz dikin. Em jî weke mamoste ev şahî ji bo zarokê me zimanê xwe dixwînin di nav hev de me şahiyek çêkiriye em li hemiye pîroz dikin. Em her ro em dihatin me vê derkê perwerdê xwe dikirin ji ber ku da em ser bikevin ji ber va helbestên xwe yê xweş û stranên xwe yê xweş û ev dejna ku me çêkirî ev govenda me çêkirî. Şîva me li ser yaran e.